Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya Pêvejoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo Doktor Dilovan Ebas Nûrî wê ji Elmanya mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Dilovan tu bi xêr hatiye bernameya me. Alo, ser çavên xwişka selam, dengê te piçikî qut dibe. Dengê te baş e Doktor. Deng diçe û tê piçekî bes niha baş bû ez dikarim dengê te bikim fermo ke. Belê. Tu bi xêr hatiye. Em di destpêkê de dixwazin tu hinekî behsa jiyana xwe bike li welat li bajarê xwe Qamişlo. Xwendina te, bîranîn te, kar û xebat. Dixwazim hinekî bi kurtasî di behsa xwe bike. Ser çava xwişka selam ez spas dikim bo bernamê we gelek spas. Bi rastî ez wek te gotî ez kurê bajarê Qamişlo me ez li Qamişlo hatime rûyê dinyayê. Me xwendina xwe bi tevayî li Qamişlo kir. Bekelorya me sala 2000 û sala 95 de min stand. Ez çûm textorî li bajarê Helebê xwend 2004 min xilas kir. Piştre min dest bi neştergeriya zik kir. Bi rastî wek di erebî gotî cîraha amê min dest pê kir. 2009 min xilas kir. Min pişt wê re min dest bi cîrahet ew'iyê kir wek dibêje neştergeriya damarî. Ta sala 2012 û piştre me berê xwe da koçberiyê. Belê. Em berê behsa koçberiya te bikin, dixwazim bizanibim ji ber çi tu dixwest di warê nojdariya damarên xwînê de bibi pispor? Ji ber çi ev ev îxtîsas? Bi rastî ez ta wek gotî di mecalê cîraha de di niştergeriyê de min dît Wek gotî daxwaza min bû bi rastî ez wek gotî neştergeriyek giran bikim di wî çaxî de wek gotî ev mecal pêşiya me bû. Mecalekî giran e û di her îxtîsasî de di her her parçekî ji laşê mirov de merov dikare dûr de kar bike. Bûlo wek gotî daxwaza me ew bû bi rastî bi îxtîsasekî bi nav û deng e jî bi rastî li tevahiya cîhanê yanî Daxwaza dilê min bû ez ketime vî mecalê de. Baş e. Em ê bên li ser pijîşkiya te li Şamê, gelo tu li kur kar dikir, erkê te çi bû, tu li îyadê bû yan nexweşxaneyên Şamê bû? Na bi rastî ez min pêşî li Qamişlo dest pê kir, bes demekê ji wana ez derketim Şamê, min textoriya ewlehiyê ji li wê derê kir. Ez nizanim başbûn bû ya ne başbûn bû di dema herbê de bi rastî gelek birîndar ji me re dihatin di her wek gotî li vê derê jî di jêr bê yanî no her cerahiya xurt di mecalê herbê de çêbû bi rastî ti dereke di laş de nema wî çaxî me emelî nedikir. Belê. Giranîke baş da xwendina me û da jêhatîbûnek ji me re bû bi rastî li wê derê. Ez li wir min li Misteşfa Muştehed kar dikir, li xestexana Muştehed. Wek tu bi misteşfa herî mezin e di Şamê de bi rastî û û yanî gelek başbûna wê û gelek nebaşbûna wê jî hebû bi rastî ji alîkî ve. Belê. Lê Doktor Dilovan tu wek pijîşk karê te ji ber çi te berê xwe da koçberiyê? Çi sedem bûn? Xwedê ez gelek sedem hebûn ji vê meselê re. Bi rastî mesela wek gotî ya herî girîng bû rewşa emnî ji min re bi rastî biçekî xirab bû. Roja min terka Şamê kir roja tefcîra min qewmî bû. Gelek xirabî li misteşfê çêbû. Ez û gelek xorta bi hev re me dev ji misteşfê berda. Ji alîkî dî ve ji aliyê emnî ve gelekî dext ser me hebû bi rastî. Ez yê wek yekî Me eskeriya Sûrî ta îro nekiriye û tişkî baş e gom nekir bi rastî bes wêje ez ji ber wê gelek çav li ser me hebûm rastî ez ji wê çaxê ve derketim me me nema karî ez vegerim Şamê û. Wek gotî min xwest ez bêhtir ez ez xwe jî û aîleta xwe bigihînim emanê bi rastî ez midarê yanî zirûf wilo çêbûn ez derketim ji derve. Belê. Wek koçber, penaber, pijîşk zehmetiyê koçberiyê çi bûn? Bi rastî wexta yek vir yê didê pêşiya çavê xwe rêke ne ne hesanî ye. Me gelek zehmetî li vir dîtin. Em me gelek xwendin kir. Gelek yanî tu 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 xwe dibînê tu bi sporekî tu tu te te di mecalekî de te gelek kar kiriye tu tê vê derê tu ji nuqta sifir dest pê dike bi rastî ev na rêke gelek zehmet bû. Taban vêce yek dikare li vir bêje tu zehmetî Li pêşiya me rona emnî gava îradet hebe. Yanî me me xwe dayê de wek gelek hevalê xwe. Me dest bi ziman kir, em fêrî ziman bûn, me dest bi kar kir, me dest bi tedîla şehadata kir, me dest bi gelek fehs me kirin, te fêm kir heta em gihane vê gavê. Yanî ev îro heşt salê min e teqrîben li vî welatî çêbû. Elhemdulillah gelek gavê mezin me avêtin wek gelek xortê hevalê xwe û elhemdulillah em ne kêm in. Belê, te destpêkê te berê xwe da fêrbûna zimanê Almanî. Te tu kar kiriye destpêkê de? Berî xwendinê. Di destpêkê de bi rastî sal û nîvek min xwe ji ziman re vala kir. Gelek xwendin min pê re kir, min gelek kors min pê re kirin ta ez fêrî ziman bûm û tiştê wek gotî zanebûna ku ku min ji Sûriyê bi xwe re anî di mecalê neştergiriyê de ewna gelek feyde li min kir. Di karê wexta min xwe berda karê cîraha li vê derê zû ez ji hewîrdorê xwe ez hatim qebûlkirin ji textorê dora xwe ve ji va aqsamê min lê dewam kir û zû ez bi aliyê tedîlê ve çûm bi rastî. Belê. Elhemdulillah umûr zû meşîn gelek dom nekir. Pir baş e. Hûn li welat pisporê nojdariya damarên xwînî, gelo li Elmanya wel çi xwendina xwe zêde kir? Tu zanî mişkile ev mesele gavayek gelekî wek gotî kûr tê de biştexilê gelek miheqed e gelek cewanibê wê hene ê ku ser biştexilê ya herî muhim di her welatekî de gava mecalê textoriyê lê xurt bê Sistem divê xurt bê. Yanî li vê derê her insanek derbas bê xestê meselen nefsa mualecê jê re tê pêşkêşkirin wek insanê ferqa ne nav insanê têr û feqîr de tune. Li welatê me insanê ku feqîr bû nikarîbû her tiştî pêk bînê. Gelek dibû dehiya wek dibêje mualecê û tiştê wilo. Fe li vî welatî mesela tecihîza misteşfa xurt e, her insanek muemmen e, temîna wî heye fe her tişt jê re dibê. Tiştê li vî welatî di mecalê di her mecalê bijîşkî de ti tê kirin. Mesela cîhaza dewra xwe dileyîzê mesela îmkanatê madî ji misteşfê re dewra xwe dileyîzê. Pêşketî bûn gelek dewra xwe dileyîzê. Ev dihêle teban nexweşiyê dinyayê tevî yê cîhanê tevî her ew nexweşî ne bes mesele dimînê di mecalê teşxîsê de. Gava îmkanat hebin Wê teşxîs jî çêbibe, wê mualece jî çêbibe, wê ilim jî pêş bikeve. Belê Doktor Dilovan, wek pijîşk karê we yê rojane li Almanya çi ciyawaz, îxtîlaf di karê we de li welat de heye? Xwedê ez ji te re bêjim dixta şixul vir gelek e. Belê. Yanî karê Ez ez gava wek muqarene bikim wek karê li vê xesta ku min lê kar dikir yan di nav wê nav xesta ku min li Şamê pê kar dikir. Yanî em werin operasyonê emeliyatê yanî ê di mecala heyvekî de ku me li vir em dikin em belkî me salekî li wir nedikir. Fe ev mecal heye dixta şixul pir e tu sibehê zû saet pêncê sibê tu dirabê di kara xwe kar dikê heta êvarî tu divegerê malê tu jevdeketî yanî. Gelek teab heye bes bilmuqabil jî wek dibêjê gelek pêşketin heye. Mero gelek ilmê xwe pêş dixê ji textor tê xwestin cihê xwe de nesekine divê kongresa çêbike divê konferansa hazir bibê divê her serê pênc sala gelek nuqat hene jê têne xwestin divê wan nuqata pêk bînê. Fe li vir rewşa ê bijîşk timî bi aliyê pêşketinê de ye yanî timî divê tu bi aliyê pêş de herê. Nabê tu li ciyê xwe bisekinê li vê derê wek tu bêjê ê tiştek hema heye wek tu bê neqaba textora ew muraqeba vî wed'î dike ew divê timî. Muraqebe bikin û ev textorê ha gelo ev ev punktê ha ev nuqtê ha pêş xistin ya pêş nexistin, karê xwe pêş pêş xist yan pêş nexist. Yanî wek dibê mesela nû tu ciyê xwe de bimînê ewna li vî welatî naqede. Yanî bi rastî divê te gelek kar pê bînê. Belê ev di warê karê rojane lê em ê bên ser warê êşa û dermana. Di pisporiya we de helbet diyar e çi êş hene û dermanê wan e. Ew êşê li Almanya çi îxtîlaf dibin ji êşên li welat? Xwişka Delal wek min ji te re got mesele di êş ew êş in bes dimîne mecalê teşxîsê li vê derê. Li welêt bi rastî mesela teşxîs û cîhaza gelek dewra xwe dilê ji ber nexweş divî bû perê xwe bidê. Di heqê her teswîrekî dikir, heqê her îstiqsaekî dikir. Ev na tev pere bûn. Li vê derê her tiştî em bi xwe dikin. Gava hacet çêdibe cî de tê pêkirin. Feşberlo gelek tiştên bi nexweşa re hene tên keşifkirin. Yanî ez dibêm ku gol welêt bê meselen yanî negihê merhela dalî ya nexweş pê bimrê jî belkî pê nizanibê. Fe nexweşiyê gelekî ê ferz di mesela neştergiriya damarî de em nexweşîn hene ê etraf muhîtiyê hene wek dibêje mesela gava rihê yan damarê xwînê têne girtin. Istiqsaa wê bi esasî wek teswîra tebeqî mihwerî bi maddak heyî em em divê bikeve hundirê damare de ew dam di her tiştî didê xuyakirin ciyê girtî li ku ne tê mualecekirin ya em bi cîrahî ya em qestarê piştre çêdikin mesela stênta bi balon wana fe mecalekî gelek firê bi rastî gavagê gelek bidê nav nexweşî ew nexweşî ne bes wek mişter gotî yanî Teshîlatê teşxîs de hene, ew dihêlin eno mero bêhtir nexweşiyê însan nas bike, mero bêhtir di mecalê mualecê de firetir bibe, yanî ev gelek hesanîbûnê dide mesela kar. Belê, tu dibêjî wek êşan, wek hevin êşê welat û Elmanya, lê teşxîs bêtir pêşketiye li Elmanya. Ji aliyê dermana de doktor? Ji aliyê dermana de bi rastî tiştê nû dadikeve yanî markt wek dibê dadikeve sûkê ya derman. Her tişt cem me mitwefir e yanî gelek tişt hebûn mesela min li Sûriye nedîtibûn ez hatim vê derê di mecala birîna de gava iltîhab digirin yanî me bi demadatê adî çêdikin. Li vê derê gelek eşkalê wa hene gelek bi şeklekî gelekî fireh heye Tu wa îstîmal dike di aliyê dermana de ê wek dibêje ez nizanim bi kurdî ez hekek dibêje wek di muwesîat ew'iyê meselen derman hene tu didê nexweş deh xîlalê deh roja de li xestê ew ew rehê xwînê fire dikin ev ev gelek tişt hene meselen bi rastî jêhatîbûna misteşfê heqê dermanî buha nexweş nakevê wek gotî hemê wê de yanî nexweş kula wê naxwe tu dibînê jê re bi hesanî bes istidbab hat danîn ew derman wê jê re dakeve bidûn ey meşakil yanî gelek tişt hene bi rastî li welêt nayên îstimalkirin. Pir baş e doktor em ê behsa karê te bikin lê piştî navberekê kurt. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me pîjîşkê Kurd Doktor Dilovan Ebas Nûrî ji Almanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Doktor Dilovan. Silav bi xêra Xwedê li te be. Spas. Tu wek şêwermendê nojdariya damarên xwînê li Hanover, eger tu hinekî tu li ser vê erkê xwe biaxivî. Bi rastî ez ji serê mehê û pê ve ez ê wek te gotî wek şêwremendê neştergiriya damarî wek tu bê bi erebî istîşarî cirahet ew'î ez ê dest bi kar bikim. Teban ev rê. Ke mensib wek dibê ev tiştê ku goyê karibê pêk bînê jî ez dibêm tiştekî sistematîş e yanî tiştekî tertîbeke gelek hevalê me bi rastî berê gihanê de ez ne ê yekemîn im ê ku karekî wilo karibê bikê ev di sistemê de her tu gavekî pêş diçê tu tişkî mestir pêk bînê bi rastî. Karekî baş e, tu dibê wek şêwremend ji hevalê xwe re ji halatê zehmet re di navê xestê de di nav hevalê xestê hevalê mirov de di xestê de tiştekî baş ez dibînim bi rastî. Gelo tu yekemîn şêwermend î, yekemîn pîjîşkê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê ku vî erkî bi dest dixe? Na, na hevalê min gelek hene bi rastî ê go berê gihane vî mensibê ha ê go ev karê ha pêk tînin bi rastî karê go tu li xesta bikê ne karê eyada bê ev na wek min ji te gotî tiştekî normal e mero digihiyê de bes wek gotî gelek şixul û gelek xwendin gelek teab jê re divê hevalê min li elhemdullah gelek hene gavê ji wilo mestir jî avêtine û gelek ser rê hene wê bigihinê de înşallah em wek gotî em Em serbilind in tiştê wilo yanî gava em hevalê xwe jî em gelek di gavê pêş de dibînin. Baş e dektor tu dibêje gelek hevalên te hene. Em ê bên li ser rewşa pîjîşkên kurd, kurdên Rojavayê Kurdistanê hinkî biaxivin karên wan, navên navdar û pisporiyan wan a. Gelo têkiliyên we bi hevdu re hevdu re hene? Xwedê têkiliyên me hene bi rastî em ke jumart wek ke bijîşkê Kurd ê herêma Sûriyê tu werê wa bijmêrê em bi tu muqarene bike bijîşkê Sûrî bi xwe ve em jimareke hindik em îtîbar dibin lê bijîşkê Kurd ê ji her çar Temamen wek Kurd. Lê weke Kurd ji her çar parçê Kurdistanê pir hene. Mixabin em gelekî mesela kar çikî dextayê zehf e. Tu divegerê mal tu gelek tu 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 tabanî tu nema dikarê yanî tu tu reht bûye tu nema dikarê tiştekî bikê saetek do di nav mala xwe dimînê tu rojayê dîsa çê biçikî têkiliyê me kêm in bi hev re bes em hev dibînin bi Mesela we gotî projeyên ji bo mesela pêşerojê jî her tişt nayê kar bê bi hev re munaqeşe bikê. Rastî hê tiştekî wilo gelek mezin têkiliyê me me nekirine bes we gotî tiştin hene em jê re plan dikin yanî. Ev hejmara pijîşkên Kurd lê li Elmanya hûn naramin ku hûn sandîkeyek yan komeleyekê vekin bi navê xwe ji van pijîşkên ku li Elmanya dimînin? Xwedê mişkile em em mişkile em naxwazin timî tiştin hene tu tu her gavekî dikê tu timî wek gotî wek tu bê mişkileke siyasî timî tê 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 xulqandin li dû vê. Ez gava giyam Elmanya wek tu bê komeleke bijîşkê Kurd hebû li Elmanya diktorek hebû yimkin ji Berlînê îdare dikir Kurd e ji Qamişloyê ew bi xwe jî. Piştî hingê ev Wek tevgera wa hebkî kêm bû lê niha haliyen wek dibêje bi komeleke xas bi Kurdê Sûriyê ya bi ke Kurd ke bijîşkê Kurd bi rastî tiştekî wilo haliyen tune. Sedem te behs kir siyasî ne? Em gelek caran mişkile ke em Kurd yanî dijminatî pir dest pê dike. Zanê wek wek xelfiyeke siyasî jê re dibînin. Dibînin û timî tiştekî belkî karekî siyasî li dû wê hebe. Taban ti ti ke ez ke bijîşk yanî ez ez naxwazim ti girêdanê merov siyasî re wek xizmeta merov ji miletê merov hebe bi rastî. Em ê behsa beşdarbûna we li kongirên navdar bikin û rola we di wan kongira de çi bû? Pirsa te ji kerema te carekê deng Belê em ê behsa beşdarbûna we li kongirên navdar bikin û bi çi beşdar bûne? Mu'temerat. Hûn çûnin çi mu'temerata? Li vê der li Ewropa tu dibêjî? Belê. Li Xwedê ji aliyê bijîşkî ve ji aliyê wek tu bê aliyê medîsîn aliyê tibî yanî kongir gelek em hazir dibin. Sal ji wextê korona ve taban peyde bûye gelek tişt jê bûne online yanî tu tu di riya înternetê de tu fêrî gelek konferansa dibî. Wekî dî tu mecbûr î yanî salê bi kêmayî di konferansa tu pêk bînê ya wek min ji te re gotî mesela nû tiştekî îcbarî ye li vê derê her textorek divê vî karî pêk bînê. Belê. 2014 de Doktor Dilovan we serdana Başûrê Kurdistanê kir ji bo xizmeta Kurdên Yezîdiyan. Gelo ev wexwendinek ji Başûr bû yan daxwaza te bû wek alîkar? Tu alîkariya wa bike. Welle em ez ez rast ji te re bêjim ew bi xwe her karîsetek ser ser serê milet de tê bi rastî mero gelkî dêşînê. Belê. Di wî çaxî de rewşa Kurdê me Êzîdî midî hewqa xirab bû. Min dixwest bi rastî wî çaxî me têkilî bi Diktor Hisên Begdaş re jî kir, ew jî taban Diktor Hisên cihê rêz û îhtîramê ye di Elmanya bi tevahî de ke diktorekî Kurd bi vê zanebûna xwe, bi jîrbûna xwe di nav Kurda bi tevahî li her çar parçeyê Kurdistanê jî marûf e, Kurdê Bakur e, ji mêj de li vir kar dike, zêdeyî 40 salî çêbû. Di wî çaxî de min têkilî pê re kir, dam pê re çûban. Me li wir xizmet kir ba bi rastî ew piçikî berî me derketin. Em man mecbûrî wa mesela vîza wana piçî wî çaxî dest me neket zû em piştî wê derketin. Taban daxwaziya me bû. Bi nerîna min her karîsetek tê her insanek dikarê alîkariyê li gor nerîna xwe li gor imkanatê xwe bike. Em di warê bijîşkî de em çûn şixulê dora du heftiya em li wê derê man. Li wa kampê Êzîdiya me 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 li wir kar kir, me xizmeta wa kir. Karekî baş bû ez dibînim û ez bi rastî ez dîsa gelek grûp hebûn çûn ez dibêjim di wî çaxî de Ez dibêm her insanek wek gotî ji aliyê xwe ve alîkar bê gelek baş e. Baş e. Doktor Dilovan çi bawername wergirtine di warê pijîşkî de? Bi rastî di warê bijîşkî de ez ez me gavnek baş avêtin. Gelek hevalê me hene ez dibînim ew jî Gavê gelek baş diavêjin. Em wek gotî hedefeke min bi rastî heye. Ez dixwazim yanî hîn gavê hîn mestir bavêjim. Em tên em em miletekî zeîf in. Em ke kurd em miletekî zeîf in bi rastî. Em bi xwendinê em dikarin bi ser bikevin. Bi bi jîrbûna xwe em dikarin bi hemberî dijminê miletê kurd bisekinin. Gelek ez dibînim li vî welatê Elmanya yanî gelek xelkê ku ku di warê bijîşkî de gavê gelek mezin avêtine bi navê herî mezin di Elmanya de gelek ji Turka hene, ji Farisa hene, ji Ereba hene. Em Kurd jî em mênekê mîwa bin înşallah. Em jî dixwazin em gavê wek wa bavêjin û înşallah em jî em karibin bi çavê miletê Elman li xwe vekin ser vî tiştî. Înşallah. Ji bo demên bê çi projeyên te hene? Çi di bala te de heye? Xwedê ji bo demê bên wek mesela em bi hêvî ne her rewşa welat xweş bê em bi planeke me heye bi rastî em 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 hîn gav nebaştir li vir biavêjin em hem karibin alîkariya milet bikin em dixwazin li aliyê welat jî bi rastî em konferansên çêbibin Mixabin aliyê emnî çikî zehmetiyê dikişînê. Pêşerojê de em hêviya me ye ku ku em karin konferansa li wir çêbikin. Ev ev karê hatiban pê hatibû dest pê hatibû kirin bi aliyê ji aliyê Doktor Husên Begdaş me me berê niha behsa wî kir. Belê. Konferansine Kurdî mezin çêkirin li Diyarbekir, li Hewlêr, li Silêmaniyê. Şolê çar konferansa çêbû dîsa ji alîne siyasî hatine sekinandin. Bi rastî Em bi hêvî ne ev tiştê ha were berdewam kirin û em ke Kurd em karibin alîkariya hem milet bikin em hem mesela wek dibêjê em karibin bi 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 hevalê xwe yî bijîşk êl êl Qamişlo niha rûniştî êl li parçeyê dî Kurdistan em karibin va mesela xibrata em karibin bi ware bidin û bistînin em em alîkariya hev bikin ew karibin em alîkariya wa bikin karibin werin konferansan vir hazir bibin. Di mecalê pêşkêşkirina warê bijîşkî de. Belê û di bala we de heye vegera welat bajarê xwe Qamişlo eger di bala we de hebe wê plan û proje çi bin? Xwedê mişkilet em insan tê welatê Ewropa mesela meselê ailî dest pê dikin taban zarok û medrese ne û tiştê wilo ne her welat dimînê dil de em her hazir in em xizmeta welat bikin. Em hêvî ne taman rewşa welat çikî baştir bibê. Ku em jî karibin em em emrokî karibin xizmeta welat bikin em hêviya wê rojê ne inşallah. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê, şîreta Doktor Dilovan ji wana re çi ye? Em tiştê herî muhim ez dixwazim ino însan her milet bi zanabûnê pêş dikeve. Çi warê bijîşkî bê çi war nedî bin. Xwendin berî her tiştî em dixwazin miletê me jî zane bê di nav mileta de em pêş bikevin. Em li welêt guh bidin xwendekara însanî zane bikevê karê xwe li ciyê xwe yî rast bike. Zehmetiyê me li Sûriyê fi dema em li wê derê bûn rastî yanî însanê ne munasib bû di danîn cîkî însanê dî dişkandin tu zanî. Xwendin berî her tiştî wek Seydayê Cegerxwîn gotî xwendin nebe kes naçe pêş peyda dibin pir derd û êş. Berê camêra gotî û Pêşiyên Kurda bi gotinê wilo gotine, Xwendin berî her tiştî û zanebûn û her xortekî di warê bijîşkî jî de ev cîlên ku nû derdikevin em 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 we gotî em em amade ne ku em alîkariya wa bikin ji aliyê konferansa ve bê ji aliyê ku bixwazin xwendinekê li vê derê bikin bixwazin vegerin em hazir ne em amade ne ke ke Di ber wela de em tiştê ji me werê xwestin inşallah em teqsîr nakin. Baş e. Gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Xwedê ez spasiya we dikim ser vê programê. Ez wek ey milete wek ey însanê kurd ji welêt ez dilê min ser welat e. Dilê me bi şewat e timî em rewşa xerîbiyê bi rastî rewşeke newlo Dibêje xweş e bes mixabin rewşa welat hîn xirabtir bûye di vê dema hede em bi hêvî ne û rewş xweştir bibê rojek roja em jî karibin vegerin em karibin xizmeta wî welatî bikin welatê me ji wek welatê vê qadniyayê serbixwe bê û azad bê û û rewş xweştir bibê înşallah. Gelek spas ji bo te Doktor Dilovan ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te, ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Ti sax bê, jiyanek xweş ji we jî ez hêvî dikim, spas dikim ji te re, ji endamê Bûyer tî Bûyer ve û înşallah bimînin bi xêr û xweşî. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Dilovan Abbas Nûrî ku ji Elmanya ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî ya Sirûlava. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.